Hêzên Sûriyeya Demokratîk dibêje ku di nava girtîgeha Sînaa ya li taxa Xiwêran li bajarê Hesekê operasyon berdewam in. Li gorî Hesedê ku du operasyonên cuda di nava girtîgehê de dêne lidarxistin. Yek ji operasyonên paqijkirinê di nava zindanan de heye, a din çalakiyên berfireh di hin avahiyên ku girtiyên DAIŞ'ê yên asîkirî li wir hene û çek bi wan re ne. Di wan zindanên asîmayî û bi çek de operasyonên taybet tên lidarxistin. Berpirsê ragihandina HSD'ê Ferhad Şamî ev agahî ji bo Dengê Emerîka tekez kirin. Him operasyon bi awayekî giştî em dest pê kiriye, bi taybetî jî li hinek mehaceyê ku hîn çalakiyên îstîsayî lê hene. Lê hinek çalakî jî ew jî çalakiyên ewlekariyê di hinek mehaceyê ku çete nikarin an jî xwe teslîm nakin. Ewna em dikevin wan mehacea de û ji vê sibê heta niha me gelek ji wan odeya helbet ji kontrola wan derxistin. Hate zanîn ku ji sibeha roja 25 ê mehê de heşt avahî hatin paqijkirin bi temamî û ketin jêr kontrolê de. Li gorî agahiyên ku di têne belavkirin li vê derê ku derfetek radestkirinê dane girtîgehê yên hundirê girtîgehê de asê mane lê li gorî agahiyên tekez jî ku ew nakokiyên navxwe di nav wan girtiyên DAIŞ'ê û çekdarên wê de çêbûne, hin ji wan dixwazin wek xwe radest bikin hinek jî red dikin. Li gorî agahiyên tekez got di roja 25 ê mehê de 300 girtî û çekdar xwe radest kirine. Her wisa hejmareke kesên xwe radest kirine heya dawiya roja 25 ê mehê gihiştin 850 girtiyên DAIŞ'ê. DAIŞ bêmoraliyekî jiyan dike, manewiyat pê ve nemaye. Êdî neçar man yan xwe teslîm bikin yan jî helbet çareya dîtir ku em naxwazin bêjin. Lê xalekî girîng heye ew gelek çeteyên ku dixwazin xwe radestî me bikin ji aliyê wan çeteyan tên tesfiyekirin. Li gorî daneyên Koalîsyona Navneteweyî ku ev dane di Kongira Hesedê de ya sala derbasbûyî de eşkere kiribû ku di girtîgeha Hesekê de 4381 girtiyên DAIŞ'ê hene. Her wisa girtîgeheke li kêleka wê girtîgehê bi mercên ewlekirinê asê bi piştgirî ji koalîsyonê tê avakirin. Lê ev êrîş beriya qedandina avahiya girtîgeha nû dest pê kiribû. Li gorî perpisê ragihandina Hesedê ku êrîşkar piraniya wan hemwelatiyê Iraqî û xwecehî yên Sûrî ne, ji bilî ku yek ji cenazeyan hemwelatiyekî Çînî bû. Niha derbarê nasnameyê wan çeteyên êrîşkar yanî ê hundirê zindanê tên naskirin. Gelek Iraqî Sûrî ne, ê herêmî ne û gelek jî helbet ên biyanî hene ji 52 welata hene. Lê ê êrîşkar heta niha nasnameyê wan me tam zelal nekirî. Ew mijarekî lêpirsînê dema pêş de ye. Me yekî Çînî dema êrîş kir, yekî Çînî di nav wan de û cenazî ket dest ser cenaze Me nas kir an jî bê yekî asêwî bû. Niha ew di cenazî destê me de yekî asêwî. Berpirsê ragihandina HSD'ê dibêje ku karîna DAIŞ'ê tenê têra vê êrîşa berfireh nake. HSD bawer dike ku hin welatên herêmî bê ku wan bi nav bike, destek dane DAIŞ'ê ku vê êrîşê pêk bînin. Lê diyar e ev pîlaneme ne pîlanemeyekî herêmî ya DAIŞ'ê ye, ne pîlanemeyekî xelkê vê derê yan jî Iraqê ye, pîlanemeyekî Navdewletî, herêmî ye, îqlîmî ye. Mecliyek îstixbaratî îqlîmî li peş wê disekine, helbet dema pêş de em ê bi awayekî berfireh zelal bikin. Li gorî agahiyê got, heya roja 25 ê mehê 85 ji sedî ji taxa Xiwêran jêr kontrola HSD'ê de ye û piraniya avahiyên girtîgehên jêr kontrola hêzên wê de ye. Zana Omer Dengê Emerîka, taxa Xiwêran, Hesekê.